Belê temaşevan hêja her li ser mijara serjimêriya ya ku PYD li Rojavayê Kurdistanê pê radibe her wiha li ser mijara girtiyên siyasiyên di zindanên PYD de niha me mêvandariya mamoste Şelal Gedo sekreterê Partiya Çepa Kurd li Sûriyê li stûdyoya Arkê kiriye dema te baş be mamoste. Dem baştir ser çava. Mamoste di destpêkê de em ê li ser mijara serjimêriya ya ku PYD li Rojavayê Kurdistanê dike û ta niha berdewam e. Em ê piçkê biaxivin nerîna te li ser vê projeyê ya ku PYD pê radibe çi ye? Tu çawa dibînî? Bi rastî ev proje xelk dikin li welatê xelkê, li dewletên alemê xelk dikin ji bo gelek ehdafa, ji bo gelek amanca yanî yekem a yekem û a reîsî ji bo meselê tenmiya beşerî xelk îhsaê çêdikin, ji bo hejmara xelkê xwe nas bikin, ji bo hejmara gênca, a jina, a pîra, a kala, ji bo meselê Plana firesê kar û îşî bo xelkê peyda bibe, ji bo meseleyê xwendinê, ji bo gelek meseleyê tenmiya beşerî xelk îhsaê çê dikin. Li Rojavayê Kurdistanê yanî wek em tev zanin niha Sûriya bi tevayî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî di hala şoreşê de ye û ne wextê gi mesela îhsaê çê bi. Ême weko ene kesê bi rastî û weko hizb jî weko Partiya Çepa Demokrat Kurdî Sûrî em ji vê projeyê hinkî bitirsin û ehdafê wê jî bi rastî ji me ve xamil in yanî. Hevalanê PYD wê çima vê meselê çêkin di vî zemanê, di vî wextê gonî vê miletê me belkî 50% ji miletê Kurd li Kurdistana Sûriya penaber bûne ji dervî Sûriya, ji dervî Kurdistana Sûriya çûne ber û bi welatê derdorê Sûriya diçûn û ber û bi Ewropa de. Yanî hedef ji ji vê meselê mumkin e ku tiştekî xeter ji dû hebe, mumkin e ku encame li ser tertîb bibin nekeve berjewendiya Kurd yanî. Li gelek herêmên Kurdî û bi taybetî li paytexta Kurdê Sûriyê li Qamişlo anha ke wek ku em tev zanin texyîrek demografî gelekî mezin çêbûye ji ber ku xelk penaber bûne, ji ber ku nezîfa beşerî ji bo mumaresatê PYD'ê, ji bo gelek tiştê dîtir ev nezîfa beşerî serê çend sala berdewam yanî û xelkê din î Sûriya wek ku em tev zanin ji herêmên din î ku şer lê germ e ew jî xelk tên penaber dibin tên li Qamişlo wek dibê tewtîn dibin û dimînin û li bajarê din î Kurdî yanî anhaka mesela demografî mumkin e li Qamişlo hinekî Ne ji berjewendiya hebûna Kurd be. Mumkin Kurd ne ekserî bi di gelek bajara de û xaseten li bajarê Qamişlo û bo vê yekê yanî anha em dibînin wekû ane kesê gi hîç dirûreyek tune ji vê projeya ku anha ka PYD dest pê kirî ji berî çend roja de û heya niha tê berdewam e li hemû bajarê û gundên Kurdistana Sûriyê. Yanî li gorî nerîna we, li gorî ene kesê yanî armanca PYD no demografiya Rojavayê Kurdistanê bikare. Yanî wek ku niha te ameje kir mamoste te got di dema şer de dema ku ev zêdetirî 5 sal Sûriye bi giştî di cengê de ye, şer û pevçûn berdewam e. Nabe ku serjimêrî çêbibe di dema şer de. Yanî çima PYD di vê demê de bi taybetî serjimêrî pêk tîne? Ev pirs yanî gerek rastûxoy PYD bibe û hemû xelk vê pirsê ji war wek dibe tewcîh dikin û ji war dibêjin. Lê ew cewabek muqne, ew welama ku xelk pê razî bibe Heya niha li ba wan me nedîtiye û raya giştî kurdî jî nedîtiye. Bi rastî em jî vê pirsê ji xwe dikin û cihê heyrê ye yanî. Alem tev di vê pirsê dike. Kurdê Rojavayê Kurdistanê gelek vê pirsê dikin gi çima di vê wextê di biza di vê wexta hay taybet di gi vê proje ha dest pê kirine. Ê me wek berî niha me got carek di em tekîd dikin metirsiya me mezin heye gi encamê vê ji mêriyara got çêdikin vê îhsaa got çêdikin gi nekeve berjewendiyê Kurda di û gi ji xelkê re bê isbatkirin gi vayê Kurd li welatê xwe li Kurdistana Sûriyê eqelî ne ne ekserî ne yanî û wek em tev zanin rejîma Beis li Sûriyê ji 50 salî heya niha de karê wê her ev bû gi Kurda li Sûriya tune bike ya Kurdan li welatê wa li bajarê wa li gundê wa bikin eqelî bikin kêmtirîn jî pêkhatiyê dîtir yanî ême em ditirsin gi niha ev projeya ku çêdibe bi rastî gi têkeve xizmeta wa projeyê rejîma Sûriyê Gi ji berî dehê sala di heya niha dixwest gi bike. Baş e, yanî mamoste li gorî nerîna te tu çawa dibîne ino ev proje proja PYD'ê ye yan jî ya rejîma Esed e? Yanî biryar ji rejîmê sendinê yan bi bi tena xwe bi vê projeyê re dibin? Bi rastî ew belgename li ba me tune ye ti delail û isbata di gi ev biryar ji rejîmê sendine lê gelek tiştê wan yanî mumaresatê wa û rejîmê tev li hev in û nêzîka hev in û wek hev in gelekî dişibin hev yanî. Weke me berî niha got carek di ez tekez dikim û tekîd dikim gi rejîma Sûriyê her ev ahdafê wê bûn ji dehê sala di ku Kurda li Sûriyê ji raya giştî Sûrî re û ji raya giştî nîvdewletî û herêmî re isbat bike ku Kurd li Sûriya tune ne ya ku Kurd li Sûriya hebin jî Kurd mêvan in û penaber bûne ji Kurdistana Bakur û hatine li Sûriya bi mêvan in. Anhaka em dinerin hino hino yanî ji destpêka şoreşê di heya niha. Ew nerînên rejêma Sûriyê, ew nerînên Be'es, ew nerînên hikûmeta Sûriyê cêbecî dibin li hemû herêmên Kurd li Kurdistana Sûriyê. Baş e mamoste, li bajara Amûdê Rojavayê Kurdistanê wê sibe serjimêrî dest pê bike. Beriya çend rojan jî li li Dêrikê û Girkê Legê û Çilaxe jî bi serjimêriyê rabûn. PYD belavok li bajarê Amûdê belav kirin û tê de hatûçûn qedexe kirin sibe ji bo serjimêriya xwe. Tu çi li ser vê yekê tu dibêjî? Ewa hatûçûn li her bajarekî wextê dest pê dikin. Yanî çima qedexe dikin? Qedexe dikin ji bo ku xelk li malê xwe bimînin, ji bo ku herin xelkê bibînin. Bi taybetî mumkin ehdafên wa cî dû vê meseleyê hebin ji bo ku gênca bibînin xelkê ku yanî wa bibin eskeriyê û bibin tecnîda îcbarî. Navê wan qeyd bikin, zanibin ev mal çend genc tê de ne, çendê ke karin rahjin çeka û sîleha tê de ne, ji bo ku herin alî wa şer bikin yanî. Ev mesele, ev proje ha emûmen nakeve xizmeta Kurd di vê meselê de û ême weko ene kesê û belkî piraniyê xelkê Kurd, piraniyê şer'a Kurdî, piraniyê miletê Kurd wê ne manî bib encama vê mesela ku dikin ev proja ku anha dibin serî. Baş mamoste, tê gotin gelek xelk dibêjin. Ev projeya ku PYD li Rojavayê Kurdistanê pê re dibe ji bo kesên ku ji dervî Rojavayê Kurdistanê ne ta ku careke din venegerin Rojavayê Kurdistanê. Ta çi radeyê ev yek rast e? Çi rastiya vê yekê heye? Ev metirsî jî heye bi rastî. Yanî destpêka civata xwe û te dema behs kir nêzîka ji 50% miletê me penaber bûye. Û enwanê vê projeya wan a dibêje ez li vir im yanî ê ku li vê derê ew meşmûl e ê ku li Rojavayê Kurdistanê rûdinê. Ê ku li ji derve yê mimkun e bimînî ji derve û ne dûrî jî gi biryarek li ba wa hebû îrada ku li ez bê li ba wa peyda bû di demekê de ê ku ji Rojavayê Kurdistanê penaber bibe mimkun e hemû emlakê wî hemû tiştî wî ku heye dest deynin ser. Bi rastî ev jî xeterek mezin e yanî anha ka di baweriyê min de Kurd li Rojavayê Kurdistanê beramber tehediyatên wicûdî gelekî mezin in. Anha ji Kurda tê xwestin li Rojavayê Kurdistanê ki karibin xwe bikin yekdeng û yekreng. Ne bêtir van tişta wek dibêjî kwîr bikin û projeyek dikevin dijminatiya Kurdê ki nakevin berjewendiyê miletê Kurd û qediya Kurdî li Kurdistana Sûriyê ewan cîbecî bikin. Bi rastî ev tiştek wan haçê dibin xetere gelek mezin e û Kurd divê ku bi mesûlî li ber bisekinin. Baş e mamoste Şelal, yanî ya baş çi ye were kirin li cihê serjimêriya ku PYD pê re li Rojavayê Kurdistan hûn wek ku ENKSê çi were kirin baş e di vê demê de? Em dibînin di vê demê de Kurd bibin yek. Kurd karibin projeyekî hewbeş pêşkêşî opozisyona Sûriya û pêşkêşî di welatên herêmî û pêşkêşên mecmûa nêvdewletî bikin û pêşkêşî mufawedatê Cinêfê bikin givayê Kurd proja wa nerîna wa li ayindê Sûriya, li ayindê Kurdistana Sûriya, li mafê gelê Kurd, li hemû mafê pêkhatiyên Sûriya ev e. Û karibin bi yekdeng û bi yekreng û bi yek şandê karibin dîfaa mafê miletê Kurd bikin û dîfaa nerîna xwe bikin. Tiştê ku dibin heya niha yanî di vê merhela mefselî dîrokî tarîxî di ku wed'ê Sûriya hino hino mumkin e anha gitê keve muftereq turuq du ber bi helê dihere. Kurd ma'al esef netîca kiryarên PYD'ê bêtir hino hino dûrî hev dikevin û di baweriya min de ev siyaset berdewam be û Kurd wa dûrî hev bimînin mumkin e gi sînaryokî gelekî nebaş bê bi ser Kurda de û mumkin e ku Kurd derkevin yanî El Xasir El Ekber wek ku bi erebî tê gotin ji me'me'ana şerê ku li Sûriya berdewam ji pênc sala heya niha dir. Baş e mamoste em ê werin ser girtina serkird û endamên ENKS'ê yên ku tên girtin ji aliyê PYD'ê ve. Yanî ev demek baş çêbûye ev zêdetirî mehekê di dema dawî de PYD êrîşên xwe li ser gundan li ser serkird û endamên partiyên ENKS'ê gurtir kiriye. Yanî ji ber çi armanca PYD'ê ji girtina serkird û endamên Partiyên ENKS'ê çi dixwaze, çima wan digire? Ez bê belkî PYD'ê dibîne gi şe'biyeta ENKS'ê ro bi ro xurt dibe. Belê. Netîca kiryarê wan ê xelet û netîca siyasatê ENKS'ê ê rast. Baş. Û PYD'ê jî wek ku em tev zanin şirîka ji xwe re nikare qebûl bike. Û heger kesekî dil ser sahî hebe PYD'ê gelekî hesaba jê dike. Bo vê yekê PYD'ê nizane şirîka ji xwe re qebûl bike. Ji bo ku nizane şirîka ji xwe qebûl bike tê dibîne ne îro ev ne nihê gi ser kirdên ENKS'ê digire wa destgir dike û ne cara yekê yê jî gi bi deha meqeratê ehzabên ENKS'ê partiyên nava ENKS'ê sutandin û hatine şewitandin. Yanî PDKS, PYD marûf e gi jiyana siyasî li Kurdistana Sûriyê qedexe dike û ji xwe pê vê nikare kesekî qebûl bike mixabin. Ê me wekû ENKS'ê divê. Divê ku em berdewam bin di çalakiyê xwe de û divê ku em berdewam bin di hebûna xwe ge em isbat bikin û em qiyada cemahîrê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bikin û ji xelkê re isbat bikin roj bi roj ge hemû siyasat û bi kiryarên PYD'ê ku dike xelet in û divê ku xelk pê bihisin ge ev siyaseta wê kotayî carekê pê bê yanî nabe berdewam bi heta heta. Baş e mamoste ji yekem roja cejna qurbanê de em ê dest pê bikin. Enekesê ket grava birçîbûnê de xwe nîşandan, man girtin lê lê diarxistin lê tevî vê yekê jî tu girtiyên siyasî yên di zindanên PYD'ê de nehatin serbestberdan. Baş yanî piştî vê gavê hûn ê çi bikin wekû enekesê çi were kirin baş e. Ê me em dibînin yanî siyaset nefesek dirêj jê divê û em ê berdewam bin di çalakiya xwe de yanî bi heftiya, bi maha, bi sala em ê her berdewam bin û em nasekinin. Yanî em wekû Tevgera Kurdî Sûrî temenê me bûyî dor û berê 60 salî û her em berdewam in di çalakiyê xwe yî medenî silmî de û em ê her berdewam bin. Yanî me dijî rejêma Be'es wek ku hemû dinya zane ev 50 sal me îş û kar kiriye bi şêweyekî silmî û em anheka dijî sultetil emr el waqi jî dijî kiryarê wan em ê mumaresatê wan fedih bikin bi esalîbê xwe bi xebata xwe yî nîdalî a silmî em ê berdewam bin di çalakiyê de. Me dengê xwe giyandî çarwa hewêrê alimê, wek ku em tev dizanin yanî şandên ENKS'ê li derdorê alimê digerin. Berî çend roja bû serokê ENKS'ê bi wezîrê xariciya Almanya re rûnişt û dengê tiştê ku li Sûriya çêdibû li Rojavayê Kurdistanê dengê ENKS'ê dengê miletê Kurd giyandin wezareta xaricî Hollandî û di bahweriyê min de civatek wayî nêzîk mimkun hebe bi mekteba musteşara Almanî re Merkel û her li herin Cinêfê jî li çar hawêrê dinyayê ême em dengê xwe digihînin alimê û em êş û derd û kulê Kurd diguhêzin ji xelkê re. Belê. Gelekî spas ji bo mamoste Şelal Geddo, sekreterê Partiya Çepa Kurd li Sûriyê îro mêvanî stûdyo AK bû zor spas. Ji bo amedebûna te spas.